Em dikevin sala duyemîn a dagirkeriya ku li ser Serê Kanî û Girê Spî hatî kirin. Berî her tiştî şehîdên ku ji bo têkoşîna azadiyê canê xwe feda kirin û bi taybet Serê Kanî û Girê Spî de bi sada cangoriyên azadî çêbûn, YPG, YPJ, QSD û her wiha miletên me. Em wan bi bîr tînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Bi rastî dema ku mirov li lê mêze dike ku du sal bi ser xwe hiştin, gelek kiryarên qirêj ku dewleta Tirk û çetê wê îro di van herêma de didin meşandin. Bi rastî jî dema ku mirov li vê rastiyê mêze bike dewleta Tirk çima ewqas Bakurê Sûrî ya jî ewqas Rojavayê Kurdistanê çima hedef digire, çima ewqas em bêjin êrîşên dijwar dike, çima dagir dike. Helbete dema ku mirov vêya mêze dike ev a mijarekî tarîxî ye. Ew bi taybet jî çima nehê cotmehê mesen vê êrîşê da çêkirin. Yanî ev jî ne tiştekî wisa em bijin ji xwe de ji seredan hatiye çêkirin. Çimkî di tarîxê dewleta de tiştekî wisa heye. Dema êrîşê cîkî dikin di wê êrîşê de muheqeq tarîxê belî dikin. Yanî di rojekî ku nirxê civakî hebe. Ya jî di rojekî de mesen ku vî miletî binpê kiriye ya jî dagir kiriye mesen wan roja de êrîş dikin. Yani êrîşa ku li ser Cerablusê hate çêkirin ku dema Meriç Dabiqê de her kes vê tarîxê dizane dema em bêjin Sultanê Osmaniye êrîşê Helebê kir. Ew xeta Meriç Dabiqê xist destê xwe mesen mijarekî tarîxê ku ne tenê em bêjin gelê Ereb yanî hemû pêkhatiya em bêjin di Sûrî de ciyê xwe digirî yan ji Rojhilata Navîn mesen wê rastiyê dibîne. Ku rewşekî wisa heye di vê tarîxê de. Ya dîtir mesela em bijin nehê cotmehê êrîşa ku li ser Serê Kanî û Girê Spî hate çêkirin. Yanî dema Serê Kanî mesela ji bo gelê Kurd di wek paytexta mesela Mîtanî tê naskirin. Weşokanî jêr tê gotin. Û ev weşokanî tiştekî wisa mesela em bijin ji bo gelê Kurd dema ku dibe mijarekî tarîxî û êrîşa ku di nehê cotmehê de hate çêkirin, her kes vê rastî dizane di 1998 de dema ku dewleta Tirkî gev li hikûmeta Sûrî xwar ku gerekê Rêber Apo ji Sûrî derkeve, wî demî tehdîtek wisa dan çêkirin. Mesen tevahî hudûdê Sûrî adeta herêmên ku tê de Kurd jiyan dikin, yanî tangê xwe û topê xwe li wir kom kirin ku heger tu Apo teslîmî me nekî ya jî tu ji welat dernexînî, wî demê me êrîşî ser Sûrî bikin. Gotinek Rêber Apo heye vê dibêje, dibê min ji bona ku Sûrî xera nebe û dostaniya min a ku 20 sala min Sûrî de jiyan kir, ez ji Sûrî derketim. Ê wê rojê êrîşkirina li ser Serê Kanî û piştî her kes dizane mesen tekoşîn û berxwedanekî pir mezin hat çêkirin ji 2011 ve şoreşek li Sûrî heye, li Rojavayê Kurdistanê heye, li Bakurê Rojhilatê Sûrî heye û serkeftinên mezin tarîxî xistin dest. Lê belê ev êrişa ku da çêkirin di wê rojê de dixwaze vê ji me re bibêje. Yanî heger hûnê bixwazin bin serkeftinê ama tu cara ez ê nehêlim hûnê bi ser bikevin. Ez ê her dem binkeftinê dişanî we bikim. Yanî destkeftiyên Kurda her wext xwastiye ji holê rake û ev rastîke ku dagirkeriya Tirk daye meşandin li hemberî Kurdan. Û di eynî wextê de ji dema ku mirov lê mêze dike mesela em bijin di mijarên tarîxî de ya jî mijarê rojane de siyaseta ku îro tê mejandin Em dibêjin em şerê cîhanê siyemîn de ne. Şerê cîhanê siyemîn tiştekî wisa ye ku kîjan dewlet wê çiqas em bijin berjewendî xwe bimeşîne. Bîde em dibêjin şerê cîhanê siyemîn şerê sefeqat tîcarî ye. Yanî ribha tîcarî ji kî re derkeve wê ew bi ser bikeve. Yanî cudabûna wê ji ê şerê yekî û duduyê heye. Û şerê cîhanê siyemîn Rojhilata Navîn tê meşandin û navenda wê îro bûye Sûrî û bûye Rojavayê Kurdistanê. Yanî adeta di xaka Mezopotamya de îro ev navend tê meşandin. Ji bo yekê em dibêjin di şerê cîhanê siyemîn de du îdeolojî şerê hevdu dikin. Îdeolojiya desthilatdariyê a reesmaliyetê a kapîtalîzmê û îdeolojiya ku îro felsefa Rêber Apo pê radibe a netewa demokratîk ya ku îro yekîtiya gelan, wekheviya gelan, jiyanekî muşterek navbêna gelan de esas digire. Du îdeolojî ku îro li dijî hevdu dixebitin û şerên dijwar diqewimin. Ji bo yekê yani dema ku em vê rastî wisa digirin dest em dibînin ewana êrîşên dijwarê ku li ser Rojhilata Navîn tên kirin, civakbûna ku di Rojhilata Navîn de heye wê civakbûnê ji holê radikin. Na dema ku ev civakbûn ji holê radibe sîstema kapîtalîzmê xwe xwe bi cî dike. Ji bo yekê jî polîtîkayê ku tê meşandin polîtîka parçebûnê ye. Em jê re dibêjin ferq tesûd. Parçe dike û destwerdanê dide ser. Taban îro desthilatdara kî pîşiya xwe engel dît ji bo ku vê siyaseta xwe di Rojhilata Navîn de bidin meşandin? Fikra netewa demokratîk, fikra Rêber Apo. a jiyana azad. Rêber Apo vê dibêje dibê sedsala 21 bi azadiya sedsala gelan. Lê belê dagirker çi dibêjin? Ya jî ev sîstema em bijin kapitalizmê a desthilatdariya dewletê çi dibêje? Dibê gerekî bibe sedsala ku reesmaliyet di zirwa xwe de jiyan bike. Parçebûnê esas bigire, civakbûnê parçe bike, welata parçe bike, sînora zêdetir danê. Yanî ferqekî pir mezin di navbêna her du îdeolojiya de derdikeve pêş. Ha dewleta Tirkiyê dî çi dike di vê siyasetê de? Dixwaze faydê jî bibîne. Yanî ji vê polîtîkayê ku em bijin dewletê ku dixwaze heymeneta xwe li ser Rojhilata Navîn bide meşandin dixwaze faydê jî bîne. Taban dewleta Tirk faydê çawa jê dibîne? Em dibêjin Osmanliyê demê derketiye pêş ku em her kes dizanin 400 salî hukm kir mesela em bijin ev Rojhilata Navîn tevahî. Îro Erdogan Carekî tir wê Osmanliyê sultaneta wê nû dike. Bi navê Mîsaqa Millî ku gerekî heta Helebê bistîne, yanî ev şerê Merc Dabiqê zaten wê didî îfadekirin dibê amin e. Yanî mîsaqa wê de hebû ji ber ku di eynî wextê de heta Kerkûk û Mûsilê meselen dema diçe dibê ev jî amin e. Û bî de dema ku berî îtîfaqiya Sykes-Pîko Berê hingî Kurdistan du parçe bû û ev parçebûna hanê tune bû ji ber ku hemû destê Împeratoriya Osmanî de bû û Împeratoriya Farisa hebû. Lê belê bi îtîfaqiya Sykes-Pîko re em bijin parçebûn dan çêkirin. Lê belê di vê parçebûna hanê de di îtîfaqiya Sykes-Pîko de parçê Rojava û Başûr destê dewleta Tirkiyê de bû. Yanî mîsaqa xwe li gor wê dabû avakirin. Di îtîfaqiya Lozanê de guhertin dan çêkirin û zaten wan û Frensa û Brîtanya levdû kir. Mesela Îtîfaqiya Enqere heye 1921 a. Vê dibêje navbêna Brîtanya û Tirka de çêdibe dibê fî hal ku di di Iraqê de parçebûn çêbû heta ke Kerkûk û Mûsil yanî qismê Başûrê Kurdistanê Tirkiye cîsa dikarê dest danê ser û ji xwe zaten ê Frensa de jî ew îtîfaqî çênebûn lê belê Dewleta Tirk her dem vê dibêje heta Helebê ê min e, ne tenê Rojavayê Kurdistanê digire dest xwe. Fecbûyê dema ku mirov li vê rastiyê dibîne dewleta Tirk di vê şerê cîhanê siyemîn de di vê parçebûna ku tê çêkirin yanî wê çawa êdî faydî jî bîne û Erdogan eynî wextê de jî emrê xwe dirêj dike li ser vê na. Ji bo yekî êrîşê ku îro li ser Serêkanî çêdibin, êrîşê ku îro li Başûrê Kurdistanê çêdibin, êrîşê ku îro li hemberî girêlan PKK li Başûrê Kurdistanê derdikevin pêş. Yanî di mantiqê dewleta Tirk de tiştekî wisa heye. Yanî Kurdek li ku be ew Kurd xeter e ji bo wî na. Yanî ew Kurd li Kurdistanê dibe yan jî li Ewropa dibe ya jî li dinyayê tevahî dibe ew Kurd ji bo vî xeter e gerekî were tunekirin were tasfiyekirin. Ya jî gerekî têxê mît ji xwe re, têxê ajan ji xwe re. Ya gerek terefê wî be ya jî ê ku li dijî wî gerekî were kuştin nîzîkbûnek wisa derdikeve. Ji bo yekî ji dewleta Tirk li hemberî van ew a yanî van destkeftiyên ku van deh sala de gelê Kurd li ser ramanên Rêber Apo bi ser xistiye. Dewleta Tirk van êrîşên dijwar diqewimîne. Mesela îro em dibînin rewşa Efrînê, em îro dibînin êrîşên ku li ser Serê Kanî û Efrînê, Girê Spî, kiryarên ku di Cerablusê û Babê de û Idlibê de dê çêkirin. Yanî heger dewleta Tirkî dest pê bikeve wê tevahî Bakurê Sûrî heta Helebê bigire dest. Ji bo yekî jî em roja ku êrîşê herêmê me dike em tesaduf nabînin. Tesadufiya wê tune ye, pir dîrasetkiriye, pir bi zanebûn hatiye kirin. Çimkî em îro dibêjin me hemla azadiya Rêber Apo dest pê kiriye. Dem dema azadiyê em bêjin gerekî wextê dagirkeriyê ji holê rabe. Dewleta Tirk dagirkeriya xwe zêdetir kir. 2019 dema ku êrîşê serê Kanî kir, Girê Spî, vê danîşandan ji me re xwest vêna bibêje, Hûn hemla dest pê dikin, hûn dixwazin dagirkeriyê ji holê rakin, hûn dixwazin rêberê xwe ji navbêna çar dîwara xilas bikin, ema ez ê we di herêmê we de we tune bikim a tasfiye bikim. Taban pîlanê dewleta Tirk dema ku êrîş kir, Ne tenê Serê Kanî û Girê Sî bûbû, pîlan tevahî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Yanî heta Dêrezûrê gerekî çûbana, lê belê berxwedanî û tekoşîna em bijin YPG, YPJ, QSD û miletê me di van herêma de hate çêkirin û pêkhatiya Kurd, Ereb, Suryan, Ermen, Çerkez, Turkuman di vê herêmê de her kesî xwe kir yek, her kesî got em li dijî Osmanliya Turkan e. Û yekbûna xwe dan çêkirin, dewleta Turk mecbûr li wir sînordar ma. Û miletê Bakur û Rojhilatê Sûriyê di helwesta xwe vê da diyar kirin got em dizanin te rojekî wisa de êrîşê me kir ji bo tê. Yanî me di milê îdeolojîk de zeîf bixînî, di milê hişmendî de lewaz bixînî, tu îrada me û ezma me bişkînî. Lê ema vêna bizanibe ku me me vêna fam kir û îro asta zanebûnê em gihîştine û destkeftî ku ketine distê me de niha em gihîştine de em nahelin tu carek din bin pê bikî. Ji bo yekê sirrê serkeftina me di Bakur Rojhilatê Sûrî de hevgirtina gelan e û yekîtiya gelan e û di eynî wextê de Em bijin hanî wek jin li derdora Rêber Apo em bijin xwe kilît kirin. Adede çemberê ji agirê dana avakirin û di vê şoreşa Rojava de jî di pêşengtiya jinê de rol dana leyzandin ku îro YPJ pêşengtiya wê dike û di qadê siyasî de, di civakî de, di rêxistinî de, di her mijarekî de ku wek jin mesen xwedî rol û helwest dana nîşandan. Taban hem kiryarê dewleta Tirkiyê vale derxistin, Hem kiryarê DAIŞ'ê ku îro li ser herêmê me dan çêkirin, li ser jinê dan çêkirin vala derxistin. Yanî ew hişmendiya azadiyê ku hatiye avakirin, hemû pêkhatiyan ku li vir û bi taybet jî Kurd ku em vê dibêjin. Yanî tama azadiyê dema ku însan pê dihesî carek din jê bernade. Heta welew ser hesabê canê wî jî bê. Îro heger em dibêjin me di Bakur Rojhilatê Sûrî de zêdetirî 12,000 heta 13,000 şehîd me daye. Bi hezara birîndar me dane û bi hezara jî îro însanên me li ser piya ne bi her şeklî îro xizmet û xebatê dikin û parastina xwe dikin. Taban ev ji hişmendiya azadiyê tê. Ji bo yekê jî a muhîm ji îro ji me re ev e. Yanî em çawa bikaribin ji bo em bikaribin serê kaniyê rizgar bikin, Girê Spî rizgar bikin, Efrînê rizgar bikin. Bi rastî dewleta Tirkî temam hîlen ji Bakurê Sûrî derxînin. Yanî heta Ku em xwe bigihînin Cerablusê Idlibê jî ji me re hêzek lazim e. Tiştî ku ji me re pêwîst ev e yek, hêza xwe parastinê gerek em xurt bikin, di du gerek rêxistina xwe weke civak em hîn baştir bikin. Sisê jî dema ku em bijin a yekê û a di duyê em tê de xurt bin, di milê siyasî diplomasî de jî em ê serkeftî bin. Yanî ev wê garantiya me ya diplomasî siyasî derxînê pêş. Ji bo vê kî jî weke milet wek civak ku ev 10 sal e me vê tekoşîn û berxwedaniyê daye meşandin. Yanî em hîn daha zêdetir gerekî hemlê xwe yê azadiyê meztir bikin, bilind bikin. Ji bo em bikaribin van herêmê me yê hatine dagirkirin û em dawiyê li dagirkeriya dewleta Tirk bînin û sîstema dewleta Tirk a ku îro tê meşandin li ser gelê herêm û li ser em bijin gelê Kurd taybet ku gerekî were hilweşandin. Çimkî di Bakurê Kurdistanê de jî dewleta Tirk eynî sîstemê dimeşîne. Qirkirin, talankirin, wêrankirin. Îro dagirkirina ku li ser Başûrê Kurdistanê jî tê meşandin eynî tiştê. Yanî ferqa xwe tune ye. Ji bo ku em bikaribin vêna ji holê rakin, berî her tiştî wekî gelê Kurd yekbûna me, hevgirtina me lazim e. Di du, wekî gelê herêmê hemû pêkhatiyê wê ku hene, em bikaribin hîn daha zêdetir hevgirtinekî xurttir bidin çêkirin di sîstema netewa demokratîk de. Çanda xwe, zimanê xwe, hebûna xwe em bikaribin îfade bikin ji bo ku em bikarin rolekî girîng bidin leyzandin û em dawiyê di vê dagirkeriyê bînin.